Dema te xweş be, agahiyên zêdetir di vê derbarê de Mihemed em dixwazin ji te nas bikin. Gelo sîstem çawa tê tomarkirin, hejmar heta niha çi qasey ye? Her wiha vegereke bi çi rengî wê di demên pêş de hebe, kerem bik. Jî xweştir be. Yanî beriya demekê me behsa vegera koçberên Efrînê dikir ji bajarê Efrînê re piştî koçberiyekî dirêj. Ji xwe wekû tê zanîn jî ku hejmarekî mezin ji koçberên yên bajarê Girê Spî ku ji sala 2019 de êrîşa hane ku ji aliyê dewleta Tirk de ser bajarê Girê Spî de pêk hat ku koçber bûn. Ku beşek ji wan derbasî bajarê Kobanî bûn, beşek ji wan derbasî kampa Til Semin yên koçberên Girê Spî bûn ku li wê derê diman. Beşek ji wan jî derbasî bajarê Reqa jî bûbûn. Her wiha di êrîşên vê dawî de yê ku li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî de çêbûn, ew koçberên hane ku li Reqa diman tevî hejmarek ji welatiyên Kobanê yê hane ku mal û milkên xwe li bajarê Reqa ne, Reqa diman ku tevî wan koçberên Girê Spî ku carekî din koçberî bajarê Kobanî bûn. Di heman demê de ew koçberên hane ku di kampa Girê Tilsemnî ya koçberên Girê Spî ku li wê derê diman ew jî koçberî bajarê Kobanî bûn careke din. Yanî piştî lihevkirina di navberî Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê ya Demkî de ku yek ji xalên wê vegera bi ewle yan koçberên ku hem ê Serîkanî, Girê Spî û bajarê Efrînê bû. Ji xwe destpêkê wek xebat li ser vegera koçberên Efrînê bû, xelkên Efrînê vegeriyan cihê û warê xwe. Niha jî ji aliyê Rêveberiya Xweser taybet li bajarê Kobanê ku niha li ser vê yekê xebat tê kirin ku komîteyek hatiye avakirin, êdî wê li ser vegera xelkên Girê Spî wê were xebat tê kirin niha. Her wiha yên xelkên hane ku li Reqayê jiyan dikirin, mal û milkên xwe li Reqa ne, li Reqa diman. Êdî ev komîte li ser vê yekê xebat dike ku ji bo vegera van koçberan him ji bajarê Reqa him jî ji bajarê Girê Spî. Ji bo bêhtir em derbarî vê komîteyê nas bikin, ev komîte wê çi xebatê bide meşandin, heta niha çi xebat dane meşandin, em ê li gel mîvanê xwe Mistefa Mistefa ku ew jî endamê vê komîteyê ye ku niha li kêlek me amade em ê ji wî nas bikin. Em xêratina we dikin hevalê Mistefayê. Niha hûn behsa komîteyekê dikin. Ev komîte xebata xwe çi ye? Yanî wê ev komîte ji bo çi hatiye avakirin? Dem baş, me spas dikim heval. Piştî ku em bêjin hevalên me çûn muhafizê Reqa hevdîtin kirin. Ser vê esasî me yanî komîteyek hat avakirin. Em xelkê me yî Reqê vegerin mal û milkê xwe. Tu zanî ku miletê me ji Reqa derket bi çi rengî derket yanî dest dan ser malê milkê wan bi rengekî pir hovane çetelixî hat kirin bi heqê miletê me. Miletê me yanî gelekî perîşanî êşiye. De li vir li Kobaniyê gelekî giranî hat çêkirin. Me jî niha komîte ava kirin ser esasî ka miletê xwe hêdî hêdî bi selametî bi rehetî vegerînin. Tabî tensîq mabênê me muhafizê Reqa de hate çêkirin. Niha em navê milet qeyd dikin ji bo her kes vegerê mala xwe. Bê ser îşî, biranî em dixwazin sûrekî yanî biratî, sûrekî demokrat, sûretekî lamerkezî ku milet wekhevî, biratî, demokratîk bê meşandin. Li ser vê esasî em niha navê milet qeyd dikin. Milet vegerîn. Milet yê ku em qeyd dikin, miletê me zatî her saxlem e yanî ti kêmasî nayê kirin lê tevî tiştî gişkî em dîsanî navê milet temamî qeyd dikin, îspatatê wan, îqaratê wan. Navê wan ê sêyemîn, reqemê telîfonê wan. Em nexwazin meselen barqas giranî çêbe ji ber ku êjmar gelek e yanî gişt êjmar em texmîn dikin bike 3500 kes. Ji bilî biha wî em reqema digirin. Em me grûp ava kirine. Hevalê me gî di vê herekê de ne. Her hinek grûpek girtine. Em miletê xwe li ser rê telîfonê em qeyd dikin. Hinek ji tên navendan em vî rengî em zatî milet qeyd dikin û belkî vegerin bajarê xwe. Niha berê yanî malbatên koçberê ku dixwastin veke dihatin vê derê. Yanî niha li gor em dîbinin ku kes li vir tune ye û xebata we jî berdewam e yanî. Yanî çima niha malbat nayên vê derê êdî hûn çi rengê qeydkirinê dikin yanî? Em niha ser telîfonan me ji te re me got. Em milet yanî naxwazin têkeve hilaketê ji ber ku rewşê milet zehmet e belkî hinekî telîfon tune be hinekî bi erebeyê jî em ser milet digerin çi li gundan be çi li mekteba be milet perîşan e. Em dixwazin bigerin miletê xwe dirî telefone de em ê milete vegerînin her kes ser mal û milkê xwe û sozê me ji muhafizê re qêrehê her însan heqê xwe bistîne ew ê ku erebeyê xwe çûbê mal û milkê xwe çûbê meselen çi tiştê xwe çûbê dest dabine ser wê malê wan boş bin teslîmê vî miletî bibin bi rengekî rehetî û selametî ser vê esasî me ev kara tê kirin. Yanî niha te dî. Dema welatiyên Efrînê vegeriyan cîwarê xwe, hejmarek ji pereyan ji bo wan hat dayîn. Niha ji bo van koçberan tiştekî zelal di vî warî de heye yan jî ti biryarek heye yan jî ti sozek heye ku yê ji bo van jî yanî hejmarek ji peran ji bo wan wek alîkarî ji bo wan were dayîn? Heta niha tiştekî vî rengî tune ne. Hema em nikarin bê illa wê tune bê jî. Em bawer dikin belkî hevalê me belkî bibe hema bira kes nebêje illa wê hebe. Heta niha tiştekî vî rengî tune ne rastî yanî. Yanî hîn ti zelalbûn di vî warî de tune ye. Niha aliyekî din hinek malên welatiyan, em bêjin hinek komên çekdar ketinê kê ye yan jî hinek ketinê talan kirine, dest dane ser e. Di vî warî de jî ji alî berpirsyarên wekû parêzgeha Reqayê, muhafizê Reqayê yanî ti soz ji vê alî de hatine dayîn ku wê ev mal carek din Vegerin ji xwediyê wê re. Nîqaş di vî warî de hatiye kirin yan nehatiye kirin? Belê hevalên me ser vê esasî bi muhafiz re nîqaş kirin û muhafiz soz da ser vê esasî bê sekinandin û her kes heqê xwe bistîne jî. Bûyî bîha bûyî bi ser vî esasî me komîte ava kirî em milet vegirin bi xêr û selametî. Wextê ku dikê heqê milet negê kî ji bo çi em milet vegerînin? Me soz ji muhafiz girt her kes yanî muhafiz got heta ji hevalên me re got me heta ku însanekî derzîkî xwe çi bûye jê re vegerin. Ser vî esasî em ketin vê hereketê. Belê heval Mistefa gelek spas ji bo te ku te dema xwe da me. Hûn vê xebata pîroz didin meşandin. Gelek spas ji bo we. Te spas dikim bi min xêr û xweşî. Belê Aras wek ku mîvanê me jî da diyar kirin yanî xebatekî bi vî rengî tê kirin ku niha malbatên yane ku koçber bûne ji bajarê Reqayê ji bajarê Girê Spî niha navê wan têne qeydkirin. Ji xwe bibûrin berê her malbatekê berê xwe dida vê derê ku wekû pişt me xuya dike ev Odeya ku li wê derê komîte tê de rûdine û xebata xwe dide meşandin. Lê dema ku malbat giştî derbasî vir dibûn qerbalixek çêdibû ku malbatê dihat demekî dirêj li vê derê disekinî. Yanî hinekî zehmetî derdiket, tevlihevî derdiket. Ji ber wê jî êdî şêwazê qeydkirinê guhertin biriya telefonan, biriya wekû mîvanê me jî da diyarkirin ku hinek ji wan gundan in, telefon tune yan jî Derfetê wan ê têkilî tune bi xwe erebên xwe sor bin derbasî wan ciyan dibin li ser wan digerin ku êdî ew werin qeydkirin ku bikanibin bi awayekî ewle bi awayekî rehet vegerin ciyê warê xwe çi yê bajarê Reqa dibe çi jî yê bajarê Girê Spî dibe. Taybet ji belkî gelek kes meraq dike wê ji bo van koçberan jî alîkarî alîkarekî pere wê were dayîn yan neyê dayîn. Wekû mîvanê me da diyar kir hinek hîn zelalî di vî warî de tune hîn biryarek Di derheqê vê mijarê de derneketiye. Yanî dibe ku hebe dibe ku tune be jî hîna di vê mijarê de bi taybet zelalbûn tune be. Li gorî mîvanê me jî da diyar kir wê soz soz hatine dayîn taybet ji alî parêzgehê Reqê de ku wê giştî mal û milkên welatiyan yê ku dest dane sere hatine talankirin wê carek din ji bo van welatiyan wê werin vegerandin û wê em bêjin her tiştekî ku wenda kirine wê ji bo wan carek din were dayîn. Belê Mihemed gelekî spas ji bo te û mêvanê te. Gombawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hasir bûn bi hêvî me ku di zûtirîn dem de koçber vegerin warê xwe. Gelek spas.